Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja. Di bernameyeke din û rojeveke din a girtî û girtîgehan em dîsa bi we re ne. Di herikîna bernameya me ya îro de ev mijar hene. Hevserokê Şaxa Îhada Wanê Salih Coşkun diyar kir ku zextên li ser girtîgehan ji ber tecrîda Îmraliyê pêk tên û got ku darizandinên bi hinceta ji girtiyan re pere hatine şandin ti bêngeha wê ya hiqûqî tune ye. Îhade xwest ku girtiyên astengdar ên nikarin bi tena serê xwe pêdiviyên xwe yên rojane pêk bînin bêne berdan. Girtiyê siyasî Murad Aslan yê ji beriya 14 salan hatiye girtin û niha li girtîgeha Buca Tîpe F a Îzmîrê tê ragirtin, di derbarê rewşa kurê xwe de dayika Kewî Aslan wê beşdarî wê biriya telefonê beşdarî bernameyê bibe. Parêzer Zeynep Karayilan diyar kir ku ji bo mafê hêviyê yê Rêber Apo ku û girtiyên siyasî ên cezayê muebbedê girankirî li wan hatiye birîn bikeve miriyetê divê serastkirinên qanûnî bêne çêkirin. Dayika girtiyê siyasî Mazlûm Alan yê li girtîgeha Buca Îzmîrê tê ragirtin dayika Remziye Alan di derbarê rewşa kurê xwe de wê tevlî bernameyê bibe. Dayika Gulşan Geylanî ku dayika girtiyê siyasî Samî Geylanî ye, ev Samî Beylanî ku berdana wî ev du sal in hatiye talûkirin di hucreyek kesî de tê girtin, di derbarê rewşa kurê xwe de nirxandinê û diaxife. Kertnameya Bawer Ozgur bi navê Deniz Ozdemîr ji girtîgeha Kürükçüler Tîpe F'yê ya Adaneyê ji bo bernameyê şandiye, xwestiye em nameya Sara Zîlan Deniz ku me di 24 Mijdarê de di bernameya xwe de weşandibû careke din em biweşînin. Em ê jî dixwazin bêjin di bernameya xwe ya îro de em ê nameya Sara Zîlan Deniz careke din biweşînin li ser daxwaza wî. Her wiha gelek spas ji bo kertnameya ku ji me re şandiye. Herî dawî tûra nûçeyan heye, bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê. Wek mijara sereke ji me gotiye Hevserokê Şaxa Îhada ya Wanê Salih Cuşkun diyar kir ku zextên li ser girtiyan ji ber tecrîda li Îmraliyê pêk hatiye û got ku darizandin bi hiceta ji girtiyan re hatî pere hatiye şandin ti bingeha vê ya hiqûqî tune ye. Berfirehiya vê daxuyanî û vê nirxandinê. Di 21 Mijdarê de bi pêşengiya Komeleya Alîkarî bi Malbatên Girtiyan re ya Amedê Tuhayder bi dirûşmeya Şandina pereyan ji girtiyan re ne sûc e kampanya hat destpêkirin. Gelek sazî û rêxistinan jî piştgirî dan kampanyayê. Hevserokê Şaxa Komeleya Mafên Mirovan Îhadeya Wanê, Parêzer Mehmet Salih Coşkun di derbarê pêkanîn û kampanyayê de axivî. Coşkun bertek nîşanî tecrîda li ser Rêber Apo ê li Girtîgeha Tîpa F ya Îmraliyê girtî ye da û got, Bi awayekî bê rêkûpêk cezayên disiplînê têne birîn û hevdîtina malbat û parêzeran tê qedexekirin. Piştî 43 mehan bi biraziyê xwe Omer Ocalan re hevdîtin pêk anî û piştre careke din qedexeya hevdîtinê bi malbat û parêzeran re hate dayîn. Tecrîda li ser Abdullah Ocalan li tevayî civakê û girtîgehan belav bûye. Abdullah Ocalan derbarê pirsgirêka Kurd de çi bêje girîng e. Tê gotin ku divê Abdullah Ocalan li parlamentoyê biaxife. Em jî weke îhade em herdem wiha difikirin. Em diyar dikin ku divê Abdullah Ocalan jî weke hemû girtiyên din bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê pêk bîne û li ser bingeha hiqûqî hevdîtin pêre pêk bên. Coşkun anî ziman ku ji girtiyan re şandina pereyan ji girtiyan re ne sûc e. Girtî dikarin van pereyan di bin çavdêriya rayedarên girtîgehê de bi hesabê xwe li ser navê xwe bi kar bînin. Bi rastî jî tawanbariya li ser sûcekî ku nehatiye kirin heye. Girtî wan pereyan di bin kontrola dewletê de bi kar tînin. Li ser pereyan ku malbat, parêzer û xizmên wan şandine derheqê kesan de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Di encama darizandinan de ceze tê dayîn, berê jî ceze di van dozan de dihatin birîn. Bi beraetê bi encam dibûn. Mixabin di van demên dawî de guhertineke hatiye kirin û li kesên ku pere razandine ceze tê birîn. Tu bingeha van dadgehan tune ye. Divê demildest dest ji van pêkanînên şaş bê berdan. Pêwîst e dest ji polîtîkayên ku rê li girtiyan digire ku mafên xwe yên civakî û aborî bi kar bînin bêne berdan. Coşkun anî ziman ku kampanya li hemberî zextên ku li demên dawî de ji alî darazê ve zêde bûne weke bertek hatiye destpêkirin û wiha dewam kir. Ti hêleke hiqûqî ya van darizandinan tune ye. Hemû mafên girtiyan di bin çavdêrî û kontrola rêveberiya girtîgehê de ne. Em ê vê pêvajoyê jî bişopînin. Belê, em ê jî berdewam bikin. Îhade xwest ku girtiyên astengdar ên nikarin bi tena serê xwe pêdiviyên xwe yên rojane pêk bînin bêne berdan. Berfirehiya wê. Komeleya Mafê Mirovan Îhade bi boneya siyê Kanûnê Roja Astengdarên Cîhanê daxuyaniyek nivîskî weşand. Îhade diyar kir ku beşdariya welatiyên astengdar a di nava jiyana civakî de tê astengkirin û wiha got, Afirêniriya welatiyên astengdar ên li Tirkiye û sûdweriya wan a ji bo jiyana civakî nîne û tune tê hesibandin. Ji hêla aborî û civakî ve weke kesên bendî û pêdîviya wan bi pêkanîna pêwîstiyên wan heye têne nirxandin û ji bo budçeyên dewletê weke bar têne dîtin. Her wiha ji perwerdeye heta xizmetguzarî, tenduristiyê heta jiyana civakî, beşdariya wan a jiyana civakî têne astengkirin. Bi domdarî Îhade got ku rêveberiya cemaweriyê û rêveberiyên herêmî ji bo welatiyên astengdar bi awayekî wekhev di hemû qadên jiyanê de cih bigirin, polîtîkayên pêwîst naxin meriyetê û ev yek jî dike ku jiyana civakî bi temamî qut bibin. Îhade diyar kir ku welatiyên astengdar jî mîna welatiyên din xwedî heman mafan e û dewlet mecbûr e ji bo bikaranîna van mafan tevdîrên pêwîst bigire, pirsgirikên wan çareser bike. Di berdewamê de Îhade bal kişande li ser astengdarên girtî û wiha got, Ne tenê qada civakî di heman demê de Girtîgeh jî ji bo kesên astengdar veguherînin qadên îşkenceya fîzîkî û psîkolojîk. Li pêş îşkenceyan û muameleya xerab girtin di heman demê de berpirsiyariya ku girtî di mercên însanî de bên ragirtin bi xwe re tîne. Lê belê di serlêdanên girtiyên astengdar ên ji bo îhadeyê de xuya dike ku ji hêla mercan ve ê ku tê de dimînin mafên xwegihandina tenduristiyê rastî gelek binpêkirinan tên. Ji ber ku pêdiviyên taybet ên van girtiyan Nayên pêşwazîkirin, ew rastî rewşên newekheviyê tên. Weke îhade em dixwazin ji ku girtiyên astengdar ên nikarin bi tena serê xwe bimînin û jiyana xwe birêve bibin bêne berdan. Berê guhdarên hêja niha girtiyê siyasî Murad Aslanî ku ji beriya 14 salan hatibû girtin û niha li girtîgeha Bucaya Tîpe F ya Îzmîrê tê ragirtin, di derbarê rewşa kurê xwe de Dayika Kewê Aslan biriya telefonê dihat payîn ku beşdar bi lê mixabin telefon wê hevalê me hewl bidin dîsa lê bigerin. Em ê derbasî mijara li du wê bibin. Ew jî parêzer ji uha de parêzer Zeyneb Kara Yılan diyar kir ku ji bo mafê hêviyê yê derbarê Rêber Apo de û girtiyên siyasî ên cezayên muebedê yê girankirî li wan hatine birîn bikeve meriyetê divê sererastkirinên qanûnî û guhertinên qanûnî pêk bên. Berfirehiya Vê de vê nirxandinê. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê hejdehê Adara 2014 an ji bo Rêber Apo lê girtîgeha Tîpa F a Îmraliyê di şert û mercên giran ê tecrîdê de tê ragirtin û cezayê muebeta girankirî lê hatiye birîn, biryara binpêkirina mafê hêviyê da. Bi ser biryarê re deh sal derbas bûn lê hê jî Tirkiyeyê di vê mijarê de gav neavêtiye. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê ku biryarên DMM'ê dişopînê bê ka hatine bicihkirin an jî na, di civîna xwe ya hevdeh û nozdehê Êlûnê de mafê hêviyê kir rojeva xwe û heta 25 Êlûna 2025 a dem da Tirkiyeyê. Komîteyê ji Tirkiyeyê xwest ku di vê mijarê de sererastkirina qanûnî bike. Sekretera Şaxê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHAD ya Amedê Zeynep Qereêlan têkildarî mafê hêviyê axivî. Zeynep Qereêlan da zanîn ku di sala 2002 de bi serrastkirineke qanûnî rê li ber berdana bi şert a girtiyên cezayê muebeta girankirî lê hatiye birîn hatiye girtin. Zeynep Qereêlan bi bîr xist ku DMME di vê mijarê de biryara binpêkirinê daye û wiha got. An ku biryar daye ku Tirkiyeyê qedexeya îşkenceyê bin pê kiriye, piştre jî di biryarên derheqê Hayatî Kaytan, Emîn Gurban û Civan Boltan de li dijî Tirkiyeyê biryara binpêkirinê da. Bi domdarî Zeynep Qereyilan bilav kir ku DMME pêşniyar kiriye ku di cezayê muebeta girankirî de piştî 25 salan divê çendek deman carekê cezayê hatiye dayîn dîsa were nêrxandin. Zeynep Qereyilan di berdewamê de ev tişt anî ziman, Wekî komele em vê pêvajoyê dişopînin. Di çarçoveya şopandina pêvajoyê bê ka biryar hatine bicîcîkirin an na, me bi nivîskî agahî ji komîteyê re şand. Komîteyê di meha Êlûnê de ev biryar girt rojeva xwe û got ew pir bi fikar in ku di vê mijarê de tu pêşketin çênebûne. Her wiha xwest ku di vê mijarê de tedbîrên pêwîst bêne girtin. Her wiha got divê mijara kesên ku cezayê muebetê lê hatiye birîn bê eşkerekirin. Komîteyê destnîşan kir ku heka heta Êlûna 2025 a di vê mijarê de pêşketinek şênberê nebê, ferman daye sekreteryayê ku pêşnûmeyeke biryara naberê amade bike. Zeynep Karayilan got biryara DMME'yê ji bo endamên Konseya Ewropayê derbasdar in û wiha dirêjî da axaftina xwe. Heke biryarek neyê bi cih anîn, Komîteya Wezîran pêvajoyê dişopînê. Hem di platformên navxweyî û hem jî di siyaseta navxweyî de rê li ber nîqaşa vedike. Zextên Komîteya Wezîran piranî ji zextên dîplomatîk dest pê dike û pêl bi pêl girantir dibin. Binpêkirina biryara dibe ku ji bo îtibara navneteweyî ya dewletê rê li ber encamên giran veke. Heta dibe ku rê li ber veke ku ji Konseya Ewropayê dûr were xistin. Di şert û mercên asayî de bi cih anîna biryarên DMME di demeke kin de zextekî hiqûqî û siyasî li ser dewletan çêdike û di demeke dirêj de jî rê li ber encamên cidî yên navneteweyî vedike. Zeynep Karayilan bilav kir ku Abdullah Ocalan û girtiyên siyasî di nava şertên giran ê tecrîdê de têne ragirtin û got, Bi vekirina girtîgehên tîpên Y û S'yê re tecrîd hê jî girantir bûye. Di van girtîgeha de têkiliya mirov û xwezayê heme heme qet nîne. Bê ku li cezayê girtiyan binêrê bê ka girtiye yan hikûmxwar e yan jî cezayê wî demkî ye yan jî muebet e. Li van girtîgehan bi cih dikin. Girtiyên nexweş nayên tahliyekirin bi hincetên cuda cezayê disiplînê lê dibirin. Di berdewamê de Zeynep Qerelan da xuyakirin ku bi Abdullah Ocalan re piştî 43 mehan hevdîtin hatiye kirin lê tecrîd hê jî didomê û wiha dirêjî da axaftina xwe. Qedexeya hevdîtina bi parêzeran ya dawî piştrast kir ku tecrîd didomê. Tu bingehekî hiqûqî ya van biryara tune ye. Li rexekî qala mafê hêviyê dikin û li rexên din jî tecrîdekî giran ferz dikin. Di nava du sê salan yek du caran çûna malbatê nayê wateya rakirina tecrîdê. Zeynep Karayilan axaftina xwe wiha qedand, Bi hezaran girtiyê cezayê muebeta girankirî lê hatiye birîn hene. Divê şertê berdana bi şert dîse bêne serrastkirin. Ev yek hem li hundir hem li derve wê bandorekî erênî li ser siyaset û hiqûqê bike. Tecrîd rojeveke sereke ye û hatê ye. Ji ber ku bêhiqûqtekî mezin li holê ye û tekoşîna li dijî vê jî dibe para me. Divê tekoşîn tenê li ser milê xizmên girtiyan û saziyê neyê hiştin. Hewce ye her kes berpirsyartiyê li ser xwe bigire û têbikoşe. Belê, girtiyê siyasî Murad Aslan yê ku ji beriya 14 salan hatiye girtin û niha li girtîgeha Buca Tîpa F ya Îzmîrê tê ragirtin. Gelo rewşa vê girtiyê çi ye û rewşa tevayî girtîgehan bi giştî? Zextên li ser girtiyan û pergala qirkirin û îşkenceyê ku li zindanan tê meşandin çi ye? Em ê di derbarê wê de yek ji dayikan ku kurê wê li girtîgehê ye dayika Kewê Aslan ji beriya niha jî me beşdarî bernameyê kiribû. Em dîsa jî em dixwazin beşdarî bernameyê bikin em ê nerînê wê bigirin. Dayika Kewê Aslan hûn bi xêr hatin weşana me ji we re roj û xweş. Her bijî. Xêr xweşî hûn jî hatin bimînin xêr xweşiyê de. Ez Kewê Aslan dayika Murad Aslan. Belê. Ez li Agiriyê rûdinêmê li Agiriyê rûdinêmê. Murad Aslan jî li Îzmirê girtiye. Heva 14 û salê wî ye girtiye. Belê. Em dixwazin rewşa wî bipirsin. Herî dawî hûn kengî çûn hevdîtina wî, di derbarê rewşa wî de çi agahî li cem we? Eva du sal e ez neçûme min nedîtiye. Belê. Çimkî dûr e, ez jî nexweş im, hinde jî made manevî duruma me rind nîne. Belê. Eva du sal e min neçûye nedîtiye. E. Ê tecîd se ey ona meytûvê ona heye, meytûvê on tenê sa mehekî du meha paşê dine me. Zaf can çeksî dikin. Nayê li meytûvê on tê kene destê me. Ê têlefonê wan girtiyê dinê yê siyasiya, yê adiliya. Ewna gurintîlî dayikê xwe re xeber din, yê me heftê de deh deqa xeber didin. Belê. Baş e herî dawî bi telefonê çi gotî? Yanî behsa rewşa zindanê, li zindanê çi çêdibe? Bi telefonê qet ne negotî tiştek? Tiştekî nabêje. Tabî ku em dayik zaf özürmîş dibin me re tiştekî nabêjin. Belê. Çi be, çi were serê wan, ça be jî tiştekî me re nabêjin. A eva du sal em hê neçûye Murad Aslan min nedîtiye. Belê. Dûr e, li Îzmirê ez nikarim, ez jî nexweş im, hinde jî dûrim jî rind nîne, ez nikarim herim bibînim. Ê baş heta niha ji bo daxwaza ku girtîgeha wî bînin cem we, nêzîkî we, yanî parêzer tiştekî nakin? Li ser lêdan kirine, bersiva wan çi ye, çi dibêjin? Wele bersiva wan biçika bira vê heftê biaxive ez ê jê re bêjim ku hez ke Hilne valî de zaf rind dibe hema valî jî divê zaf rind nîne eva hepsê bira hepsa agirî Belê. zaf siyasiya re rind nîne. Belê belê. Divê rind nîne tiştê xweş tê de nabine. Em jî ji wî alî qem hez nakin were agiriyê de. Belê. Baş e He. niha di derbarê girtiyan bi giştî niha em dizanin bi xwe di şexsê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de li ser hemû girtiyan Tecrîdeke giran heye, ne tecrîd, ji tecrîdê derbasî pergaleke qirkirin û îşkenceyê di kesayeta wî de li ser hemû girtiyan jî pêk tê, li ser civaka gelê Kurd pêk tê. Niha divê dayik nav gelê Kurdistanê jî û çalakiyên bê kirin, divê li hember van van helwestan, van siyasetan divê çi bê kirin? Wellahî vî ka ez çi bêjim, çi destê me tê, tişta destê me nayê ku tiştê xweş bikin wê zaf rind be. Mesela eva du sal e min nedîtiye ku bihêlin gurintîlî min re xeber de ku ez bibînim hesibê ez çime gorşa wî. Belê. Ê ewa min çima dide ya adiliya çima nade ya siyasiya. Belê. He, em dixwazin işte gurintîlî ku me re xeber de pir xweş dibe. Em ji ha hevdu bibînin hesibê ez çûme gorşê hatim. Hesêvanê min çû dî. Ê baş e tu. Tu ji bo kamuoyê raya giştî çi dibêjî? Yanî banga te çi ye? Banga me dibêjin bira me re gurintîlî xeber din, îznê bine ona. Belê. A bira wê ewa se meytûvê ona tênê dereng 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 dine me da. Bira zû tê kevne destê me, me tiştê ku em dişînê bira zû tê kevne destê wan. A bira tecîtê se ona hildin, tecît se ona heye. İşte biraz em wina dixwazin ka em işte yanî bêsûcin bê xeta ne girtine kine em direva 14 sale ka Murad çi kiriye? Murad işte dawa zimanê dayika xwe kiriye dawa kimlîka xwe kiriye. Tu Murad tişte kiriye? Belê. Ja bavê Murad jî bavê wî tune bavê wî midiye ez jî dayika ye me jî zaf nexweş. Rehma Xwedê lê be. Ez nikarim herim He Xwedê ji we razî be ez jî nikarim herim bibînim. Ku bihîştana gurintîlî me re xeber da wê pir xweş bûya. Belê. Dest dine ser meytûvê ona nayê li meytûvê ona were meytûvekî dişîne du meha sê meha paşê dikeve destê me. Belê em gelek spas dikin. Eger dawî tiştekî bibêjî bejê em em ê xatirê xwe ji we bixwazin eger tiştekî dawî bixwazî ji gelê Kurd re. Em dixwazin ser bixebtin bira işte me re girintîlî xeber de. Belê. Xeber de zaf rind e zaf xweş be. Belê em. Em ew dixwazin wekî din. Belê em gelek spas Dayika Dayika Kewê Aslan ji bo beşdariya te em gelek spas dikin bi hêviya ku her kes vê dengê te bibîze. Ser çavê min, ser serê min hûn bimînin xêr xweşî. Ser çavê. Xêr xweşiyê de dem baş. Belê Gulşen Gulşen Geylanî bi xwe dayika girtî Samî Geylanî ye ku ji beriya du salan berdana wî hate taxlûkirin di hucreyek kesî de tê ragirtin û di derbarê rewşa kurê xwe de ji ajansa Mezopotamyayê re axifî Kamil vê dayikê nerînê wê guhdarî bikin. Bi rêziknameya di derbarê navendên çavdêrî û tesnîfkirin û nirxandina hikûmxaran de ji sala 2020 an û vir ve tahliyeya 8521 kesan hate talukirin. Yek ji kesên ku bi biryara ji Lijneya Îdare û Çavdêriyê berdana wî hatiye talukirin jî Samî Geylanî ye. Geylanî ku di sala 2010 an de li navçeya Dêrik a Mêrdînê bi îdiaya rêveberê rêxistinê hate girtin û 16 sal Cezayê girtîgehê lê hate birî, di sala 2022 yan de cezayê xwe temam kir. Lê belê berdana wî timî ji alî Lijneya Îdare û Çavdêriyê ya Girtîgehê ve tê talûkirin. Geylanî li Girtîgeha Tîpa L a Çormê tê girtin. Dayika wî li navçeya Şemzînan a Colemêrgê dijî. Kurê wê biriya telefonê binpêkirinên mafan ên li girtîgehê ragihandiye. Gulşen Geylaniyê diyar kir ku kurê wê ragihandiye ku gardiyanan zextê li girtiyan dikin. Gulşen Geylaniyê bertek nîşanî zextên li girtiyan têne kirin da û got, Kurê min nêzî 15 sal in girtî ye û di vê heyamê de gelek caran rastî polîtîkayên surgunê hatiye. Ji surguna 2022 yan û vir ve di hucreya yek kesî de tê girtin. Di hevdîtina biriya telefonê de ya dawî got ku, Di odeya hucreyê de pencereyekî tenê biçûk heye lê ji ber dinya sar e nikare pencereyê veke. Got ku gava pencereyê veneke Nefesê nastînê ya têkirin zulm e madem ceze danin qet nebe bila wan rehet berdin. Gulşen Geylaniyê bang li rayedaran kir ku bila kurê wan bînin girtîgehekî nêzî wê û dawî li zextê û muameleyên xirab ê ku li ser wan tê kirin bînin û wiha got, Weke dayikeke dilê min êdî nikare li ber vê zulmê xwe ragire. Kurê min jî nayê berdan. Tevî ku diviyabû di sala 2022 yan de bihate berdan, hate surgunkirin û ew birin hucreyê de. Divê êdî ev yek bê rawestandin û kurê min bê berdan. Gulşen Geylaniyê diyar kir ku pêkanînên têne kirin ne hiqûqî û ne wijdanî ne û got, Ti kes van zextan qebûl nake. Em dayikên dilê me dêşe. Çi ji zarokê me dixwazin? Kurê min bi salan e hate surgunkirin. Niha jî ev têrê nake du sal in kurê min xistine hucreyê kesî de. Ji roja ku hatiye surgunkirin û vir ve ez nikarim biçim serdana wî. Xwedê vê zilmê qebûl nake. Belê, girtiyê siyasî Mezlûm Alan di sala 2011 de li Amedê hate girtin. Ev nêzîkî 13 ev nêzîkî li girtîgehê tê ragirtin 13 sal li girtîgehê tê ragirtin. Herî dawî li girtîgeha hejmara duyemîn a Tîpa F ya Buceya Şakirana Îzmîrê tê ragirtin. Mezlûm Alan nexweşiyên wî yên giran hene ku yek ji wana jî perdeya guhî wî jî qetiya ye, herweha hepatît B pêr heye, fitiq û astim û gelek nexweşiyên din jî di derbarê wî de jî raporên pijişkan jî heye, lê tevî wê jî neyê berdan, tedawiya wî jî bi qasî tê xwestin jî nayê kirin. Ji bo ku em rewşa wî ya dawî nas bikin û bipirsin, bi me re niha li ser xeta telefonê Dayika Remziya Alan amade ye, em ê jê bipirsin rewşa kurê wê çawa ye. Dayika Remziya Alan hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Merheba dem baş. Ser sera ser çava. Dayê em ji te bipirsin rewşa kurê we niha çawa ye, agahiyên dawî ku li ber destê we çi ye, gelo niha nêzikatiyên li hember van girtiyan çi tê kirin, fermo. Destpêkê de ku we vê eleqê nîşanê me malbata da we vê hurmetê û vê ewkê nêzîkbûna dayika û van girtiya kir. Destpêkê de ji we re spas dikim. Yanî ku we dengê Erka me ye em gelek spas dikin ji bo we jî hûn beşdar bûn. Ji bo dengê zarokê me bigihînin hinkî rayedara înşallah tiştekî awa çêbe. Hinkî însanê duyarlî, însanê siyasetmed û hiqûqnas dengê zarokê me bibihîzin em ê daha da kêfxweş bibin. Bi Xwedê ez sê mehê roja sêşemê ji xwe görişa layê min bû. Ez li Amedê bi xwe rûdinêm lê lawkê min ji ewkê li Îzmîrê Bucayê Qirqlarê dimîne. Belê. Ev viya zênteng sererast bikim min agahî tam şaşikî belkî hîn da bibe. Belê baş e. Tu dixwazî vê agahiyê dîsa dubare bikî li kîja girtîgehê dimîne? Fermo. Îzmîr Buca Belê. Qirqlar. Ha li Bucayê girtîgeha Kırıklar belê. Belê belê. İki nolî F tîpî. Belê hejmara duyemîn ya tîpe F'yê. Belê kerem kin dewam bikin. Bi rastî jî yanî ez wer bi hêj hêsekî kêfekî bi coşekî ez çûm kulayê xwe hevdîtin bikim ji ber zaten ewka me bi rastî hevdîtina me gelek pirsgirêkên me yê cuda cuda hene. Hem milê aborî de em nikarin herin zarokê xwe ziyaret bikin. Yanî Amed li ku Îzmîr li ku. Belê. Vî milê de em de gelek tiştê ew dikişînin êşê giran aborî dibe milê ewkê de te tenduristiya min gelek giran e ala ewkê min giran e em nikarin biçin ceza girtîgehê ewk xurbetê gelek zehmet dibe ji bo me girtiyê siyasî Sankî em ne vatandaşê vê Tirk. Belê. Bi hezara ewka me heye lê zulmekî mezin ser zarokê me heye. Hele ku girtiyê siyasî bûn sankî dewlet awa nêzîkbûna wî cuda cuda dibe. Gelek zulm li girtîgehê heye. Min hêna nanîbû ziman min got lay min rewşa te çawa ye? Min xwest yanî ez girtîgehê ewka îşneyîka wê derê fehm bikim ka mesele çi ye çawa ye. Belê. Hêna min qal nekiribû got dadayê ez ê tiştekî ji te re bibêjim ez dixwazim tu bi çapemeniyê re parvekî tu çûyî Amedê neçûyî tu destpêkê de viya bîne ziman em girtî li vê derê şert û mercê herê giran de dijîn got tiştê bêhiqûqî nêzîkê me dibin. Yanî ti tiştekî malê mafê me yê hiqûqî yanî ji destê me digirin. Got herî vê dema dawîn eva demekî dirêj e em diçin nexweşxaneyê. Ji ber ku nexweşî girtiyê giran e wî hinkî anî ziman. Belê. Yanî got em diçin nexweşxaneyê got çift kelepçe dayatmîşê me dikin. Got em tam derin ba bijîşka got ew ê me ew bikin. Rewşa me mêze kin û çift kelepçeya taxmişê destê me dikin dikin destê me em jî qebûl nakin em gêrî dizivirin. Bi rastî jî min rewşa mazlûm tiştê ku min li ber çav dî gelek zeîf bûbû laşî wî gere bûbû posta estê tiştek tê de nemabû pir jî diêşiya û got girtîgeh sankî ev girtîgehê ev girtîgeha Bucayê Tu dibê qey yanî anayasa mehkemesî ew e, hiqûq ew e, edalet ew e, her tişt ew e. Ewkekî serê xwe ye. Vê zilmê, vê tadeyê ku li zarokê me dike bi rastî nayê qebûlkirinê. Girseyî temamî malbata re em dikevin têkiliyê, malbat tînin ziman. Çi dikişînin ama min nizanibû ewqasa. Belê. Pênc sal şûnda pênc sal şûnda çim girtîgehê min zarokê xwe dît wê halê de ne tê qebûlkirin. Weka dayikekî ne ez dikarim qebûl bikim ne ez dikarim bikişînim. Yanî ez ana di rêkê de me ez ê bizivirim Amedê. Bi Xwedê bi Xwedê ez bizivirim Amerê Amedê ez viya ti cara ez qebûl nakim. Min destê min heye ku der ez çalekî jî ez ê bikim wek dayikekî û heye ku dengê zarokê min ev meclîs û ev partî û giş ez heye ku derê kar bim ez ê biçim da. Çimkî kêr daye eskî kêr daye eskî yanî radizîn qala mesela kurdîtiyê dikin dibên em ê çareser bikin em ê ewa bikin ewa bikin ama hê jî tercîtekî giran ser zarokê me heye li ser girseyî girtiya heye yanî ev ya nayê qebûlkirin ev ya çawa qala barişê û qala surecê dikin ji alîkî de çapemeniya Tirkiyê de tînin ziman dibên em vay barişekî çêdikin em ê ji bo hiqûqekî Tiştekî gefekî bavêjin ama ji para hala haya heskî civakê jî tune. Belê xapandin ji xapandinê û siyaseta şerê taybet tiştekî wirdetir tune ye. Ev jî diyar bû di pêvajoya derbasbûyî pergala qirkirin û îşkenceyê dewam dike. Belê. Eynî were ye, eynî were. Ku were nebûna destpêkê de zarokê me viye jî anî ziman. Ku destpêkê de ku semîmî bûna Ku mesela Kurd awakî hassasiyetî awakî cidî bigirtana ber destê xwe, Baxçelî bi xwe derkete gote ez ê vê sorunê çareser kim, bira lîderê wan were serî em ê meclîsê de çareser kin. Zarokên me dibê ev ya giş xapandine, ev ya oyalama ye, tiştekî wer tune. Ku semîmî tute bira nava du roya de ne tiştekî cuda ye. Bira serokatiyê me derxin meclîsê dixwazin. Dixwazin derdixin malekî jê re cîkî ava dikin bila îletişmê bira bikevin nava. Meclîsê çawa dikin bikin vê meseleyê çareser bikin. Sebr û tehmila me girtiye jî nemaye. Bi Xwedê ez ditirsim ew jî dîsa dest bi çalakiya kir. Ku îca jî dest çalakiya kevin ez nava tirs û fikaran şehadet jî jê derkeve. Girtî awakî gerçekten Seknekî radîkal ew ê bidin nêzîkirin. Vê Belê, ji ber ku girtî vê zulmê qebûl nakin, helwesta berxwedana dîrokî ya zindanan tê zanîn, li hember zulmê tim serî natewînin û ez bawer im di gelek hevpeyvînê me bi gelek nûçeyên ku me parve kirine ji girtiyan de wisa gotin em vê zulmê ti care qebûl nakin, em ji nasnameya xwe, ji hebûna xwe yê siyasî gava paş te navêjin. Ev daxuyanî her dem gotin e lê rayedarên dewleta Tirk vê jî nabîne. Û tim jî siyaseta qirkirinê di zindana de dimeşînin. Eynî were, eynî were siyasetekî qirêj kî çawa qirêj tên yanî belkî çapemeniya wan dibê way girtiye re hevdîtin dikin, bi serokê wan re hevdîtin dikin. Tiştekî wer tune, vire ye. Viya xeynê xapandinê tiştekî tune. Bira gelê me di vê milî de şiyar bin, gelê me daha bes e. Em ê heya kînga em ê ya zarokê me Kurda ya li binê axê bin ya li zîndana bin serê çol û çiya bin. Em vî mafê vî vî hiqûqsiziyê vî edaletsiyê em qebûl nakin. Madem em ser vê axê bi hev re hûn dibin jiyanek wek hev li qarşî dinê de lê em mêze dikin xeynê miletê Kurd bindest û di binê zulmê de kes tune ye. Belê. Em malbat em dayik vê tiştê kesînlîkle qebûl nakin. Çi jî ji destê me were em ê heya mirinê jî em ê li dû doza zarokê xwe bin û li pey zarokê xwe bin. Yalniz ez viya tînim ziman daxwaziya min e ricaya min e ji ber çapemeniyê Belê kerem kir. dengê zarokê me Dengê zarokê me heya hûn karin bikin bilind kin asta herî jor. Belê ew erka me ye, erka me ye û ev daxwaza we erkek e li ser me ye, ne minnet e, erkekî li ser wacibê hemî ragihandinê, ragihandina azad ku vî erkê pê rabe û bigihîne raya giştî û cîhanê. Belê. Yanî ev ye daxwaziya layê min tenê nebû, godayê girtîgeh gişt werbûne. Belê, tevayî rast e. Tevayî were divê nexweşê ku li girtîgeha li Îzmîrê dimînin û em yanî heval bi şekilkî vebej dîsa em her ji hev agahî digirin ku diçin nexweşxanê tam ew ê biçin ba bijîşka destê wan kelepçe dixin nêzê heqaret bi heqaretî Bi awa hevekî piçûk divê weka heywana me miemele ji me re dikin, em jî viya qet qebûl nakin. Belê. Madem ki em ê ewqa bedelê giran bidin heya ji me were em ê jî di ber xwe din ama li malbatê re jî ji civakê re jî daxwaziya wan bû. Viya bînin ziman dibe her milî de got hûn bînin ziman û hûn micadelê hûn ew e ku em zarokê we bin se hûn çawa dibên em layiqê we nebûn nebûn gere hûn micadelê vê micadela me Dixin astekî bilind. Belê dayika girtiyê siyasî Mazlûm Alan, dayika Remziye Alan ji bo beşdariya te em gelek spas dikin. Em di xebatê we de, di jiyana we de û di jiyana kurê we û têkoşîna wî serkeftinê dixwazin. Serketin bibe Amed teva înşellah. Roja me be azadî înşellah. Xêr biçin. Bele gelek spas bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Belê guhdarên hêja kartnameya Bawer Ozgur bi nav Deniz Ozdemîr ji girtîgeha Kurukçuler Tîpa F'yê ya Adanayê ji bernameyê re şandiye. Di ji girtîgeha Kurukçuler ya Adana Tîpa F'yê Deniz Ozdemîr kartnameyek ji bernameyê re silavên xwe tê de dibêje ji bo bernameya Dengê Berxwedanê Merheba hevalên hêja silav û rêzên xwe ji we re dişînim di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazim. Ez dixwazim cejna vejînê di şexsê we de û hemû xebatkaran pîroz bikim. Hevalên hêja ji bo mijarekê ez dibim mêvanê we. Di bernameya Dengê Berxwedanê ya roja çardê mijdarê de hevala Sara Zîlan Deniz ji Wargehên Azad ji bo min name şandibû. Hate xwendin lê mixabin derfeta min Ku ez li vê nameyê guhdarî bikim çê nebûn, eger derfeta we hebe hûn name careke din biweşînin û ji min re bişînin ez ê kêfxweş bibim. Em dixwazin vê agahiyê bidin ku di demên dawî de derfetên me kêm bûne lê çiqasî kêm bin jî em hewl didin ku we bişopînin, dengê we bibihîzin. Ez careke din ji we re bi riya Bi riya we ji hemû haveleyên wargehên azad re silav hezkirinên xwe yên bêdawî dişînim. Bimînin di tekoşîn û berxwedanê de. Silav û rêzên şorişgerî. 18 meha 11 2024 an Bawer Ozgur ango Deniz Ozdemîr ji girtîgeha Kurukçuler Tîpa F'yê ya Adanayê. Em jî dibêjin ji bo kartnameya te em gelek spas dikin. Daxwaza te û hêviya hêviya ku te ji me kirî em ê pêk bînin di vê bernameyê de. Gelek spas ji bo wê cejnahanê em cejna vejînê jî di li we û di şexsê we de li tevayî berxwedêrên zindanan pîroz dikin, li tevayî şorişger û têkoşerên rizgariya gelê Kurdistanê em pîroz dikin. Belê em ê nameya we jî biweşînin û em dixwazin vê bêjin ku me biriya saziyên girtiyan duh nameya te ya nameya ji bo te hatî ji Sara Zîlan Deniz ji Wargehên Azad hatiye, me biriya saziyan me ji te re şandiye. Ez bawer im eger ku dereng û astengî çênebe di nava vê hefteyê de an herî zêde du hefte wê bigihêje destê we. Ev name me bi rê kiriye û niha jî em ê bi hev re li nameya Sara Zîlan Deniz ku ji bo Deniz Ozdemîr ango Bawer Ozgur şandî ji Wargehên Azad em ê li hev bi hev re li vê nameyê guhdarî bikin fermo. Nameya Sara Zîlan Deniz ji bo Deniz û hevalên wî. Deniz û hevalên li cem te. Dema mirov navê te dibêje, ev nîşaneya girêdana hevaltî û dilsoziya wê ye. Hevaltiya ku di nava xwe de bawerî, girêdaneke mezin bi têkoşîna azadiyê û hêviyê dihewîne. Dema min cara pêşî ji te re name nivîsî, ez hinekî xemgîn bûm. Ku min te neanî bîra xwe, tu nizanibî ez kî me. Ji xwe sal derbas bûn. Wê demê pê hesiyam eger ez ji vê xemgîn bim, ez ê ji hêvî, ji siberoj û azadiyê jî xemgîn bim. Ez ê di tevahiya jiyana xwe de xemgîn bim. Lewra tu carî mîna vê carê min ewqasî xemgînî hîs nekir. Eger jiyan hebe xemgînî jî heye. Em bi girêdana bi armancên bedew ve mezin bûn. Em hê ji hewldana xweşkirina jiyanê raber dikin. Em bi hemû zor û zehmetiyê, bi kelecanekê mezin jiyanê hemêz dikin. Ne berê û ne jî îro tu gelek bi qasî gelê me bi zor û zehmetiyan ve nebûye evîndarê jiyanê. Em civakekê rêhevalan, xwedî hest û azweriyên di encama wan zor û zehmetiyan de derketine holê ne. Min nameya te girt. Ez nikarim bibêjim ku min çawa ew mesafeya kurt qedand û xwend. Paşê me bi hevalan re çend caran xwend. Ez hêvî dikim vê kêfxweşiya min texmîn û xeyal dikî. Heta me bi hemû hevalên xwe yên bi kurdî dizanin re xwend. Bi rastî ev demek dirêj e min wiha ti agahiyekî wekî vê kêfxweşiyê ji te nebihîstibû. Ji ber wê ez sipasdar im. Ez gelek kêfxweş bûm. Lê belê di heman demê de jî min şerm kir. Ji ber ku ji hêlekê ve ez kêfxweş bûm ku tu bi kurdiyekî xweş nameyê xwe nivîsand. Lê belê min ji xwe şerm kir ku min nikarîbû wekî te binivîsîm. Dema pêş eger derfetên guncaw bibînim, ez ê xwe di warê nivîsandina bi zimanê dayika xwe de jî pêş bixim. Û bi kurdî ez ê hestên xwe ji te re binivîsim. Teqez ez ê vê bikim û pêk bînim. Her dem tu beriya me xwe pêş dixî û pêşengê dikî. Ez niha meraq dikim. Tu xewnên xwe bi kîjan zimanî dibînî? Tê bîra min, te carekî gotibû, Ez dixwazim bikevim rêya azadiyê û bi zimanê dayikê xewnên xwe bibînim. Bi rastî wê demê ez gelek matmayî mam, lê paşê min wate da daxwaze te. Hingê min wate nedida xatir nexwestina te. Hê jî min tu wate nedayiyê. Ne xem e, dema derfet çêbe em hev bibînin, Divê tu zanibî di vê mijarê de tu deyndar î. Lewma divê tu xwe li gorî wê amade bikî. Ez û kesekî ku em her du wî baş nas dikin neçehekî bûn. Beriya tu dîl bikevî bi du rojan danê sibê ez ji xew şiyar bûm. Min ji hevalan re got wê tiştek were serê heval Denîz. Lê ew ne şehadet bû. Rewşekî nêzîkî wê tê bijî. Belkî dîl bikeve destê dijmin. Lê hevalan ji min re got tiştekî wiha nîne, tu şaş hîs dikî. Beriya ku ew rewş bê serê te, min hîs kir û jiya. Ez texmîn nakim li dinyayê tu gel bi qasî me hebe ku sînor li pêşberê xwe bê wate dike. Belkî jî ev sedema vê girêdana gelê me a bihêz bi jiyan û azadiyê re ye. Di nameyekî din de ez ê ji te re çîroka Bê ez çawa fêr bûm ku navê bawer bû ji te re bêjim. Ji beriya niha te qala dîmenekî min a kevin kiribû. Te serê min xistiye belayê. Min hevalan re gotibû ez ti stran nizanim. Lê belê piştî nameya te îşê min zehmet bû. Belê bila ez bibim deyndarê stranekê. Ji ber wê ji niha ve divê ez dest bi proveya wê bikim. Bêguman îşa min gelekî zehmet e. Êdî melodiya wê awaza me çêkiriye, her roja ku derbas dibe li her warekî bilind dibe. Helbet nuqta heştemîn a ku melodiya me ya azadî çêkiriye li her derê bilind dibe. Em ê jî hewl bidin wê stranê bixwînin. Erka me gelek zehmet e, lê bila ev deynê di stûyê min de be. Barana destpêkî ya vê salê bariya. Min li şûna te û we destê xwe gihandê û bêhna axê û barinê ya bêhempa kişande hinavê xwe. Di wan kêliyan de ba hat. Min ji bo we bi bayê re kire pistepist. Hewldana we ew bû bi vê nefesê hîs bikim. Carna. Em li vir bi bayê re radibin stranên azadiyê dibêjin. Ev ba jî bi xwe re dibe û digihîne we. Hûn jî hewl didin van stranan guhdar û hîs bikin. Di aliyê fîzîkî ve dibe ku hêza me tirê neke. Lê ez bawer im hîs û hestên me bi bayê re wê bigihîjin we. Ji ber vê dema em bi we re diaxivin ne ku me bi salan hev nedîtiye. Mirov hîs dike ku em bi hev re jiyanê parve dikin. Ev jî îspat dike ku sînorên hatine xêzkirin, dîwarên bilind ên betûn û têlên dirihî ji bo me bê wate dimînin. Nikarin me ji hev qut bikin. Em zarokên zor û zehmetiyan in. Di heman demê de em heta dawiyê bi eşqê ve girêdayî ne. Belkî di demên pêş de derfet çênebin ez ji te re binivîsînim. Eger ku hin guhertin çêbin wê demê dibe. Lê çaxa ku te dît min bersiva nameyê te neda, hingê zanibe rewş neguncaw e. Ji niha ve ez rexnedana wê didim. Wê tim hewldanên min çêbin ez name ji te re binivîsînim. Eger ku derfeta min çênebe li min negire. Heta min bersivek dabe jî lê zanibe em di heman cihê hunasê wê de parve dikin. Hûn çiqas li xwe û dilê xwe miqate bin, em ê jî ewqas baş bin. Merheba hevala Sara. Çiqas behsa te hatiye kirin, heta ku me tu nedîtiye û bi te re nemane, em hîs dikin ku em te nas dikin. Lê belê em dizanin wê rojek ji rojan em ê bi we re hevalên bedew li çiyayên azad ên pîroz rêwîtiya têkoşînê bi hev re dewam bikin. Her çiqas ji aliyê fîzîkî ve em bi hev re nebin jî lê em hîs dikin ku dilê me bi hev re ye. Her kêliyekê em bi we re dijîn û hîs dikin. Ji ber ku em rêwiyên heman dozê ne. Em ew şitên li ber tîrêjên rojê bilind dibin. Em ew civaka bi ruhê bi hezaran hevalan ne. Em li ber rojê govenda semahayê digerînin. Silavê min ji hevalê Ferhat Onkol û hemû hevalên li cem wî re dimînin bibêje. Bi hezkirin, rêz û bêrîkirina hevaltiyê we silav dikim, hembêz dikim. Silav û rêzên şoreşgerî, Sara Zîlan Denîz, heştê Îlûnê 2024. Belê herî dawî tûre nûçeyên me yên derbarê girtî û girtîgehan yê vê hefteyê me bi hev re jî li wê dosyayê guhdarî bikin. Şaxên Komeleya Mafê Mirovan îha de li gelek bajaran bi daxwaza berdana parastana mafê mirovan û yek ji damezrînerên îha de Nîmet Tanrikulu ku di sihê mijdarê de hatibû girtin daxuyanî dan. Di vê çerçeveyê de li Îzmîr, Ruha, Dîlok, Êlih, Îzmîr, Edene, Hatay, Mêrsîn, Enqere, Mêrdîn, Amed, Stenbol û Dêrsimê daxuyanî hatin dayîn. Di daxuyaniya de hate gotin ku şandina pereyan a ji girtiyan re û piştivaniya bi wan re ne sûc e. Nîmet Tanrikulu bi neheqî hatiye girtin û yek ji girtiyên nexweş e û divê bi lez were berdan. Di çerçeveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarê yê Eskîşehirê de lê gelek bajaran bi ser malan de hatibû girtin û gelek rojnamevan jî hatibûn binçavkirin. Îfadeyên rojnamevanên anîn Eskîşehirê temam bûn, di lêpirsîna dozgeriyê de nûçeyên ku rojnamevanan çêkirin û amade kirin hatin pirsîn. Mehmet Yaşar Abatan piştî îfadeye li dozgeriyê hate berdan û rojnamevan Mehmet Uçar Erdogan El Yamût, Serap Güneş, Bîlge Aksu û Tuğçe Yulmaz bi îdiayên endamtiya. rêxistinê û bi daxwaza girtinê şandin Dadgeriya Cezayên Sulhê. Dozgeriyê xwest ku Bîlal Seçkîn, Havîn Derya û Suzan Demir jî bi şertê kontrola edlî werin berdan. Şaxa Komelaya Mafê Mirovan ÎHDA Îzmîrê têkildarî sepandina cot kelepçeyê ku li Girtîgeha Kirkalara Bucayê li girtiyan tê ferzkirin li avahiya şaxê daxuyanî da. Rêveberên dem Partiyê yên Îzmîrê jî tevlî daxuyaniyê bûn. Rêveberê komeleyê Bahadir Altan di daxuyaniyê de got ku li girtîgehê rûmeta mirovatiyê û mafê jiyanê yê girtiyan têne binpêkirin. Altan diyar kir ku rêbaza ku bazirganên koleyan beriya 500 salî ji bo kesên Efrîqayî dema birin Amerîkayê bi kar tanîn, îro jî li girtîgeha Kirkkelar a Bucayê di meriyetê de ye û wiha got, Destên wan tên kelepçekirin û du cendirme jî diçin bin milê wan de. Her wiha gelek peywirdarên bi çek jî li gel wan in. Îcar ji ber ku cendirme û girtî careke din bi hev re dihatin kelepçekirin, ev kiryara cot kelepçekirinê yê cendirmeyan li girtiyan dikin ji mêj ve di meriyetê de ye. Ev rewş biriya name faksên girtiyan şandine û bi serlêdanên malbatên girtiyan derketine holê. Girtiyên ku li dijî vê sepana rûmeta mirovatiyê binpê dike derketin û nerazîbûn jî nîşan dan nabin nexweşxaneyê û bi vê yekê re jî ji mafê tenduristiyê bêpar dihêlin. Di heman demê de dema girtiyan dibin daneşînan û di dema muayena pijişkan de bi destên kelepçekirî ew didin sekinandin û ev yek ji xeynî niyeta xerab û rêbazeke îşkenceyê tu tiştekî din nîne. Altan diyar kir ku ev sepan binpêkirina mafê tenduristiyê yê girtiyan e û xwest were bidawîkirin. Dadgeha Bilind biryara Dadgeha Herêmî ya li ser radestkirina mafê qedexekirî yên Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Wanê Abdullah Zeydan xera kir. Biryara Dadgeha Bilind a li ser xerakirina biryara radestkirina mafê qedexekirî yên Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Wanê Abdullah Zeydan piştî ku ji aliyê medya alîgir a desthilatdariyê ve hate ragihandin li sîstema UYAP'ê hate bicihkirin. Di biryarê de hate îdiakirin ku biryara Dadgeha Cezayê Giran a Pêncemîn a Amedê li ser radestkirina mafê qedexekirî bêusûl e. Di biryarê de hate îdiakirin ku rakirina biryara dadgehê bi serlêdana Serdozgeriya Komarê ya Amedê re bêusûl e. Hate ragihandin ku dosye ji bo ji nû ve nirxandin radestî Dadgeha Cezayê Giran a Pêncemîn a Amedê hatiye kirin û wê ji nû ve bê nirxandin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimîne di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.